Xor bêj te re xalo. Min dê bavê te xwarzê. Xalo ji kerema te pirseke me heye lo got vale bê. Kerem ke xwarzê kerem ke ka çi heye? Xwedê xalo pirsgirêkeke me gelekî mezin heye. Şêxek nema, camêrek nema, ti kes nema ez neçûme cem wa, çarek nexistine destê min de û ema ez nizanim lo. Berê min dane te belkî tu ji me re çareserîkê jê re bîne ya xalo. Xwarzê, ku mesele bê birader bê tiştê hebin ji bo çi şêx û mela ji wan dibin. Şela zêrib defker herêman ez ê çareser kim. Ka bêje. Ax ax xalo. Xwezî biradek ba, xesalek ba, dînemok ba hema min ê min ê avêt bana, min ê ki nû anî bana. Tişteke gelekî meztir a. Xwezî wilo ba ya xalo. Ka bêje. Ax xalo Xwedê neyêne serê ti kesî, neyêne serê te jî. Xalo jineke min heye. Ev çîlîke hacî de dike. Şev ro debêje va xalo. Şev ro peta peta min min. Ez nema dixwazim herme malê ya. Ez derengî şev çim dixwazim şeve hê nera bêjim hal derdikevim. Ez nema parîk nal mal dixwim. Nema zarokê xwe dibînim. Ya ji bo Xwedê çareseriyekê ji min bîne. Ez nema zanim çi bikim. Ketime hema min gu xwar û tisax. Xwazim ez hatê serê me hemû tê serê her kesî. Mamê te çi kiriye te çi bêje. Biya bi xalê xwe bike te çê malê. Tê bêje ez çûm min ew keça ma te ya xweşik dît. Tê bêje kaya defter aîle ji min re bêne wê bêje te ji bî çê. Tê bêje xaneke dîvalê ez ê dagirim.